Her sêyem cejn e, bêyî Be'es û bêyî Esed hem ji Xwedê re. Ez vê cejnê li gelê Sûriyê pîroz dikim û bi îzna Xwedê ber bi zêdetir pêşketin, serbilindî û serfiraziyê ve. Cejna me îro cejna serkeftin, şahî û kêfxweşiyê ye. Ji Xwedê ji bo xwe û ji bo we selametiyê dixwazim, hem ji Xwedayê cîhanê re. Hem ji Xwedayê cîhanê re, Xwedê bi vî awayî li me fireh kir û me karî tama bextewariyê bikin. Ev birayên me ne, ev malbata me ne, ev xelkê me ne, ev ew kes in ku dê me biparêzin, ev ew kes in ku dê li me miqate bin.